Nojdareka yabanî gote zanayekê bisurman. Rojane hink pênc nivêja diken, gotê belê. Û gotê bo her nivêjekê jî pêtiviye mirovê bi dest nivêj bîtin, gotê belê. Gotê ma ne gelek in? Wisa bi îstîxrab ve. Evî zanay jî bersiveka geleka can da. Gotê tu rojane Çend nesa xwe çareser dikey? Çend muracaa tu dimeşînî? Gotê pitirî 20 da. Gotê baş e tu çend ca destê xwe şûyî? Gotê ez piştî ji her nesaxekî xilas bim ez destê xwe şûm piştî hingê ez destê piyê dî dikem. Gotê ji ber çi? Gotê çiko destê min pîs dibin. Ji ber hindê ez şûm. Îna şinîka bersiv da. Û ew ez jî dê bêjim xala çarê. Em çawa di nivêjê bigehîn? Nivêj me paqij diketin, paqijkirina nefsê ye. Bersiva wê da û gotê, Em ji nivêjê bo nivêjê ka çawa destê te pîs dibin. Nefsa me jî pîs dibît. Destêt me, çavêt me, guhêt me, pêt me hemî pîs dibin, qirêja guneha dikevîte ser. Nivêj bo nivêjê heye em nekevîne di guneha de. Qirêjî dibin pîs dibin, ji ber hindê nivêj diêtin me careka dî paqij diketin. Wekî çawa di fermûda pêxemberê xweştivî de hatî silavêt Xwedê ser bin. Û ne bes bi wê me'nê diêtin wextê behsî derenê diket di fermûdê de hatî ku hema em guneha dikeyn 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 Nivêjê têt bo me careka dî diketa sifir. Ne, ne bi vî rengî ye. Carê hinde gunehê tên evê di mezin wisa jê naçin. Bes bi wê me'nê ye gelek guneha jê dibet êk ya dî mirovî careka dî ava diketin. Mirovî careka dî ava diket, mirovî pêz diêxîtin û da mirov berdewam bîtin. Ji ber hindê geleka ferex tê em nivêjê dikeyn em hest bi evê çendê jî bikeyn. Paqijkirine belêş nivêjê bo nivêjê Em dikevîne di gelek xeletiya de çi wekû hizir, çi wekû hest, çi wekû reftar. Hizirê di xelet em ji xelkî dikeyn, hukmê di xelet em ser hindek xelkî dideyn, dilê mirovî çîte hinde tiştê di xirab, şehwet e, parê heram e, gele tiştê dî neyê dirust. Xeybetê mirov diket, nezara heram kir, vêrê zivir digelêkî axift, dilê deybabê di xwe hêla û heta dumahîkê. Gelek xeletî têne kirin. Ji ber hindê em mihtacî hindê ne û di jiyana me de xwişk û birayê rêzdar. Ev ramane geleka berçav e. Ew tiştê berdewam em bi kar tînîn, pêtivî çi dibîtin? Vê dibê te şîştin û paqij bîtin. Aman vi gavê hemî mala de xesaleyê diheyn, yê di cilka, hindeka yê di amana jî kê diheyn. Nebî cîvê di desta bişûtin. Cilêk nû kev cilkê di ber me, Pîs bû, êvê dibête şîştin. Çunku pîs dibîtin. Kilînis, çunku mirov êk car bi kar tînî dihavijî, amanê seferî dihavijî. Ê bes em ne tosanê ne, em hema herê şû li bi xwe dikeyn. Tiştê berdewam yê hosanê ye. Seyare dê pîs bît vê dibey bişûy û heta domahîkê. Ji ber hindê em pêtiviya wisa di nivêjê bigihîn. Wextê em nivêjê dikeyn vêt em bizanîn qirêja guneha ketiye ser vê nefsê ya ketiye ser evan hemî endamêt evî leşî, em pêtivî nivêjê ne. Da me paqij ket, careka dî barê me sivik ket, riha me sivik ket û berdewamiyê bideyne jiyana xwe. Ed xelekat ê da eger Xwedê hez ket dê berdewam bîn ser hindek xalê dî em çawa di nivêjê bigihîn. Xwe di rehe.